Têkildarî bendên kontrolê ku îro li Helebê têne vekirin em berê xwe bidin cem nûçegihana xwe Sozdar Rizgar. Sozdar dem baş di destpêka meha Nîsanê de di navbera Meclisa Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û Desthilata Şamê de peymanek hate îmzekirin. Di çarçoveya wê peymanê de heya niha gelek xebat hatine meşandin. Îro jî di çarçoveya peymana ku hatiye îmzekirin de bendên kontrolê ku ev demeke girtî bûn têne vekirin. Agahiyên dawî ji Helebê em ji we guhdar bikin. Belê Mizgîn wekî te jî anî ziman yanî di yekê Nîsanê de hevpeymanekî yanî di navbera Meclîsên Şêx Mexsûd Eşrefiyê her wiha di Selata Şamê de hate îmzekirin. Ev hevpeyman ji çardan xalan pêk tê. Dîrek ev xalên wê peymanê ketin meriyetê yanî xalên sereke wekî pevguhartin di beşa xwe yekemîn de hate hate cîhbicîkirin. Piştî wê jî yanî derketina hêzên leşkerî YPG û YPJ ji her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û ber bi Rojhilata Firatê ve biçûn. Yanî du duyemîn car hêzên leşkerî ji her du taxan derdikevin berê xwe dan Rojhilata Firatê. Yanî beriya ku ev hêz derkevin duh dîsa daxuyanî hate dayîn. Daxuyanî wê jî ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn û aliyê hêzên ewlekariya hundirîn yê jin jî hate dayîn. Di wê derê de tekez kirin yanî hin spasiya hêzên ku 13 sal in li her du taxan ber xwe didin li hember her cureyên êrîşan di vê derê de ber xwe dan li vê derê de serkeftin dan avakirin. Yanî him gelekî wê jî tekez kirin ku wê ev barê ku yanî yan jî yan berpirsyarê ku hatiye ser milê asayîşê wê li ser wê bin yanî ê ser milê xwe bêlin hem jî yanî bi erka xwe re bin bi berpirsyarê xwe re bin. Yanî niha em li vê derê ne mizgî niha em li derê ser yek ji bendên kontrolê yên taxên Şêx Mast û Eşrefî ne li vê derê wekî tu pişt min xuya dikê tevgerekê çûn hatinê yan gel heye li vê derê hevalên hem yên asayîşê hevalên jin jî li vê derê kontrol dikin erebeyên ku dikevin nava bajêr hem jî dikevine Şêx Mesûd û Eşrefiyê yanî li vê derê ji bo em nas bikin yanî ji bo zêdetir kar û xebatên hêzên ewlekariyê hundirîn çawa be taybet ji milê jin ve Wê rêxistinekê çawa bimeşe? Bi me re ye endam Heyfa Mihemed, endamê hêza operasyon ya girêdayê hêzên ewlekariya hundirîn bi me re ye. Yanî derbasî vir be heval Heyfa, yanî em ji te jî bipirsin yanî yanî niha gorî hevpeymanê hatiye meşandin hin xalên hatin ketin meriyetê niha erk û berpirsyariya her yê mezin dikeve ser milên asayîş û beşên wê. Yanî taybet hûn jî wek hevalên jin di vê derê de rêxistinekî çawa ê dijvir û şûn ve bê meşandin, hûn rolekî çawa wek hevalên jin bidin meşandin? Sêrida zatinê yanî hev erkê hatî ser milê me ne roja yekemîn e. Ji ber ku 2014 de bi rastî jî wek hêza ewlekariya hundirî ya jin me xwe bi rêxistin kirî. Ji ber ku ev kara niha li ser me ne zehmet e. Yanî gelekî hevala perwerde dîtin. Bi hejmarekî çûk Wek hevalên jin me bi karê xwe dest pê kir. Niha jî se bike bi hejmarekî qederekî herî mezin em tevlê karê xwe dibin. Hevkara ne nû ye li ser me. Bi hêza ewlekariya hundirî hemî beşên me hene. Hevalên me yên jin cihê xwe tê de digirin. Beşê me yê trafîkê heye, beşê me yê haciza heye, beşê me yê muxedîrat heye, beşê me yê cîhez heye, beşê me yê cerîmê heye. Em karê xwe bi hevdu re dikin. Ji ber ku em parastinê taxa xwe bikin. Û zatinê hev bendê ku hatine darxistin, heya niha du bend ji wê tenfîz bîne. Yek, hev esîrên di destê me de, di destê wan de bîn, hatin gewrîn bi hev dira. Ê di jî hêza me yê eskerî ji vi derê taxa Şêx Mexsûd derket. Em spasiya wan dikin. Ji ber ku heya demekî em bi hev dira me karê xwe dikir. Yanî ev tişta ne ku niya li ser me. Em spasiya wê hevalna dikin. Erê rast e niha hinekî Kar bêtir hat ser milê me yê hêza ewlekariya hundirî lê baweriyê me bi hêzê me heye. Em karin bi hê karê xwe re bin û dihe taqa bêtir em hêza xwe bidin karê xwe jî. Em karin vê tiştî bibên. Belê yani te jî bipirsim niha hevalên jin li her derî ciyê xwe digirin. Tu kanî ji me re behsê jî bike li ser hem bendên kontrolê lê jiyên din hene. Zêdetirî wê çi heye? Niha em bibên me got hevalên jin di hêza trafîkê de ciyê xwe digirin. Ev rêyê trafîkê, rêyê kontrolê der heval li ser disekinin û hevalê jin li ser haciza jî hene. Ji ber ku silametiyê gelê xwe yanî heval kontrola xwe baş dikin, ciyê xwe di wê derê jî digirin. Wek hêza operasyonê hevalê jin ciyê xwe di wir de jî digirin. Heger karek derkeve, muhemmak derkeve zatinê hevalê jin bi wê muhemmê derdikevin û beşê dîtir jî karê xwe dikin. Yanî hewcet nake ev beşê me yê muxedîret heye, cerîmê heye, cîhez heye karê xwe dikin yanî. Tamam. Bêguman spasiya we dikin, spasiya keda we dikin. Belê Mizgîn yanî wekî heval jî daxiya kirin ku ev ewqas sal in hêza ewlekariyê hundirîn di van taxê de him bi erka xwe re dibin him jî yanî bi rêxistina xwe di hundir her du taxan de di hemû aliyên de di nava civakê de didin meşandin. Yanî em vê jî bi bîr bibirin yanî ev tîfaq ev peyamên ku 14 xal in yanî hêdî hêdî wê di demên pêş de xal bi xal li ser têkeve meriyetê li ser were meşandin. Belê. Belê Sozdar gelek spas ji bo parvekirina van agahiyan.